Xaleka dî eva hiniye ku dêhk û bab divêtin hemî wan tişta li ber destê eyalê xwe rakin, evêt ku wana mijîl dikin û dîr têxin ji xwendinê. Vica çi mobayl bîtin, iPodek bîtin, kompûter bîtin, le'beka etariyê bîtin li ber destê wana, naçî bîtin em atifî bîn gel eyalê xwe. Belku bila dilê te pê ve nebîtin û nebêjî çawa eyalê min etariyê nekir, nexêr bila neketin. Xwendina wî îstîfadetir e. Ev e hinde çend rojekê di mayo dê îmtihana ketin, hewce naketin, mobayla wî eva tijî stran û mosîqe û herwesa le'b û etarî di nav destê wî de bîtin û digel hindê bixînîtin jî. Nexêr. Mêşkê wana yê tijî bûyîş evan el'abê tenê. Wellahî gelekî ji teleba bi sebebê van mobayla û van etariya zewqê wana yê ji xwendinê şikestî û xîret naketin kitêbê raketin. Ji ber hindê her gaveka te eva henî ji ber destê wana rakir û tu mercekî jî bi wana dane û tu bêjî ey kurê min ê berêz eger tu nacih bûyî ez dê mobayla te dem efte eger tu nacih bûyî ez dê iPoda te dem efte emma eger tu nacih nebûyî behsê mobaylê neke û behsê iPodê neke ji ber ku deronî yan eva henê jî teşcî'eke bo telebeyê ku diristayî şûlê xwe biket û bi diristayî bixînîtin. Emma ebeden tu nebêjî bila bixînît û bila mobayl jî dest da wîtin. Bila bixînît û bila etoriyê jî biketin. Ev kesê henê eqlê wî negihiştiye wê merhelê ku bi şêtin her du kopêk ve bi rê ve bibetin. Emma dêwel wî hêtin ku ka kîj xweştir e dê wê hilbijêrîtin. Erê etorî xweştir e yan ders xwendin teb'an dê bi xwe etoriyê hilbijêrîtin. Ji ber hindê bila li nav desta de nemînîtin û tu bo tehdîd ke û Mercekî bo dane bi vî mercî henê dê demefte eger tu nacih bû. Ji ber hindê wê gavkê dê cismê wê hemî amadekarî bi wê çendê ketin ku bixînî tu nacih bît da careka dî bişêtin ew tiştê ji dest dayî bi zivirîn te ve. Vêca gelek cara xeletî li vê rê tête kirin dê ku bab elesas kesê bi rehm in û hez eyalê xwe dikin û hez dikin eyalê wan a xweşiyê bidin dibêjin nexêr bila hema vê bîtin ne mişkîle ye dê nacih bîtin. Nexêr ne wellahî nacih nabîtin. Talebe çend yê zîrek bîtin, zakîra wî çend ya bi quwet bîtin, eger hewl neda û nexwend neşêt nacih bîtin. Ev henê we xelet e. Û wekî me gotî, divêtin vê carê em eqlê xwe digel eyalê xwe wesa bideyne şolî ku atifiyet tê de nebîtin, belku sehkeyînê ka serkeftin kîşkê de ew ê bo eyalê xwe hilbijêrin.